Mesut Qaya nivîsî Nîsan û meseleya dunyayê ji bo Bilal. Tu jî zanî Bilalo ne ez lêbnîz dibêje. Ji nav dunyayên mimkün a herî baş e ev dunya. Qeniza mere dikare vê gotinê wiha bereva jî bike. Ji nav dunyayên ne mimkün a herî baş e ev dunya. Nizam tê çi bibêje lê Quantum Miles dibêje na bi min bêjî naye. Lê ne bawerim ev bi min mabe. Wekî tu jî dizanî mesele li vir ne başbûn û ne başbûna dunyayê ye. Esil mesele mimkünbûn e. û ji mimkünbûnê wedetir metafîzik. Lewma cardin tu jî dizanî pirsa min ya lijor ji bersiva lêbnîz metafîziktir e. û vê jî zanibe ev pirs qet ne bereva jîkirina fikrê lêbnîz e. Esil ne pirse jî û tiştekî ji lêbnîz cudatir nabêje. Berî ez dest bi vê nivîsê bikim pirsek din di heşê min de hebû. Lê bi telaq niha nizanim ew pirs çi bû. Meyla sono çi dibêje tu zanî? Belê dibêje dibe ev dunya ya herî baş be û dibe ya herî nebaş be. Lê ji nav wa dunyayan a herî esseh e û dibe ne ya herî esseh be jî. Lê dibêje ez jî bi vê gotina xwe tiştekî bi qasê gotina lêbnîz esseh dibêjim. Naxwe îja ji te dipirsim Bilalo ji gotinên va her du zamoteyan kêjan bêtir metafîzik e. Esseh bersiveke te heye kengê dilê min careke din çû behîvterikan ez ê werim li wê bersiva te ya ne esseh godar bikim eger behîv qert nebûbin. Bîzna te jî be ez ê cardan vegerim serê monologê. Tiş nabe ez ê îro biya xwe bikim. Dîsa meyl-nesex dibêje ji tunebûna Xwedê encama dunyayeke bi kaos derdikeve. Dunyayeke wiha ye got li wir xwedayek jî dikare bixweliqe. Naxwe dibêjim mimkün e ji nav dunyayên herî mimkün dunyayeke nebaş ava be û belbî ew dunya ev dunya be. Yan jî ev xweda be. Wê gavê ez cardin xwe dubare bikim. Esil mesele mimkünbûn e. Dubarekirin ne tiştekî ew qasî jî xerab e. Ji vê gotina min bila ev neyê fêmkirin. Yanî demek tiştekî nebaş e. Lê axir ne tiştekî ew qasî jî nebaş e. Mixabin ev fikrê we ye. Nikarim xwediyê lê bikim. Anha belediya dêrikî biya niha gotibû. Tîqat ev der belediya dêrikî ye. Fikrekî neh deh salî wenda bûye. Wekî wî dît serê wî kin û xêra xwe bînin belediyê. Fikir jî wenda dibin. Rov rov pertir dibin. Bi min gere bêtir wenda bibin. Carna difikirim. Kaniza em çi tarêşin ew qas fikir ji me re lazim bin. Gere mereb awayekî bidawî bike. Lê carna ne mimkün e. Wate fikir wenda kir hela. Tê çawa xwe wenda bikî. Ne mimkün e. Bifikire ew dunya baş ya lêbnîz ji vê tiştê bîska berê min got mimküntir e. Dê jî heseb li ba te û cardim bifikir. Madem fikir hîna ew qas pir û belaşin dibe salekî Nîsan berî adarê were. Bi min mimkün e. Madem her tişt li gor mimkünbûnekî ava dibe çima ev ne mimkün be. Meyla sox ji vê gotinê re li çepikan dide. Welhasil bihar e. Tu dibînî navbêna Nîsan û Gulanê ye. Fiqîna bayê belo ye. Ez ji efendimê xwe re bêjim sira bayê pêşîn li serê gul û soslan dide. Min ji efendimê xwe re got dengê kew û sûskewan li nezeran dixwelxwele.
اوتا کوچکانه لوی دست سبهی او خرخره خوارانه لهلا دنه آخر ممکنه ببه سبه نا نممکنه هر تشت پر دوره بقاسی ممکنات خواه هر تشت پر نیزه بقاسی هبون و نبونا خواه یعنی ممکن بونا خواه